Ez ê niha biçim Brukselê ji wê derê nivîskar Hoşeng Osê bi riya Skypeê li gel min e. Kek Hoşeng dem baş. Aldar Xelîl, YPG û Kantona Efrînê bi tundî li dijî gerandina wan laşan rawestiyan. Wê demê kî bi wî karî re bûye kek Hoşeng? Tu ji nêzîk ve siyaseta Rojavayê Kurdistanê dişopînî. Kî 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 xwediyê vê yekê ye? Kî vê biryarê dide? Kî rasterast bi emrê rakirina van laşan re bû? Baş e. Li gorî birêz Aldar û daxuyaniyên ku we di pêvajoya nûçeya xwe jî digotî tiştên baş in, tiştên erênî ne. Lê pêwîst e ku rêvebirî eşkere bike, birêz Aldar û rêveberiya PYD'ê li Rojavayê Kurdistanê eşkere bike ev kî ne yanî. Biryara Derxistina laşên miriyan û kuştiyan û li pêşiya xelkê organîzekirina rewşekî wilo yanî nakeve aqila ku çend kesên helwestekî takekesî ye. Daxuyanî di cih de yê baş e lê pêwistî bi lêborînekî zelal heye, pêwistî bi şopandin û lêpirsînekî zelal û derxistina encamê ji raya giştî re. Dibê meriv vê rastiya hanê jî biçekî nas bike. Di pêvajoya PKK'ê de, dîroka tecrûbeya PKK'ê de jî hinek îxtîraqat hebûn yanî ji terefê dewleta Tirk. Dibe ku di hundirê YPG'ê jî de dîsa hinek îxtîraqat hebin ji terefê nîzamê Sûrî bi, rejîma Sûrî bi, heta ji terefê rejîma Tirkî bi di rêya kadrên Bakurê ku di hundirê nava YPG'ê de kar dikin. Dibê ev rastiya hanê mere dema bûyerê binirxîne mere ji ber çav dûr nexe yanî wê istibad neke vê mesela hanê. Bi giştî karekî gelekî kirêt bû, karekî gelekî nebaş bû. Atmosfera têkiliya di navbera Kurd û Ereba de jehrî dike. Rojavayê Kurdistanê bi taybet Efrînê, Rojavayê Kurdistanê bi giştî, Efrînê bi taybet ber bi tehlûkeyekî mezin de dibe. Têkiliya di navbera Kurd û Ereba de yekcarî xera dike. Ev van bûyerên hanê yanî wekî rêzebûyerên di vê dema dawî di me re dikare binirxîne. Pê ve girêdayî bûyera şewitandina Radyoya Arta Belê. FM. Kek kek Hoşeng yanî te behsa nuqteyekê kir em em ê werin ser wa mesela radyoyê jî. Yanî li gorî di daxuyaniya YPG û Aldar Xelîl de jî diyar dibe ku hinek kes hene li dervayî wan bi wî karî re bûne yanî dibêjin takekesî ne meseleyê şexsî ne. Tu jî behsa Hinek îxtîraqatan dikî, yanî ew îxtîraqatên ku çêbûne li gora tu îdîa dikî, haya serkirdeyên TEV-DEM'ê, YPG, PYD û YPJ'ê ji wan tune be? Ê dibe ku lêpirsîn vebe di vî warê hanê. Dibê ez dibêjim ev îhtîmal dibê neyê îstibad kirin. Yanî li mesele neyê nenerîn ku ku hemû me Ketin na di hemû hêzên eskerî de îxtîraqat hene, di hêzên siyasî jî de îxtîraq hene. Bi taybet wextê ku me re nas bike ev rêveberiya ku niha heyî, hebûna rejîma Sûrî jî di nava de heye û di nava tevgera PKK'ê de zilamê dewleta Tirk jî hene û ev di tarîxa PKK'ê de eşkere ye û zelalkirî ye û birêz Ocalan bi xwe gotiye yanî di vê meselehanê de. Ne dûr e, ne dûr e kesên ku bixwazin Vê vê rewşekî wilo yekcar gur bikin, dijatî û dijminatiya di navbera Kurd û Ereba de gur bikin. Kesên ku ku bi rastî dixwazin deverê ber bi wê qonaxa hanê dibişînin. Pêwist e di qenaetê min de piçekî îdî rêveberiya Kurdê Sûrî yan jî kadrên Kurdê Sûriyê nê Rojavayê Kurdistanê piçekî bi xwe bihesin yanî. Piçekî wilo vê bûyera hanê wilo binirxînin û lêvegeriyekî rexneyî û xwepirsînê ji xwe re çêbikin. Ev çima wilo çêdibe? Ji ber çi? Berjewendiyek kî tê de heye? Ev ev rewşa ku heyî heta kîjan qonaxê berpirsiyariya Kurdê Sûrî tê de hene? Yanî ev divê vê nirxandina hanê, vê lêvegera rexneyî ji aliyê xwe ve çêbikin. Heta ku mere karibe bigihîje qonaxekî, bigihîje encamekî, xizmeta Kurdê Sûrî bike û tevgera yanî ev tawanbarî û gumanên ku ku hene li niha li meydanê ku berê wê diçi bi aliyekî ve ev gumanên han bi dawî lê bên yan jî bi bi hin hin şiroveyên Kurd. Belê, li li rojhilat li rojavayê Kurdistanê yanî kes ne hene yan jî hêz ne hene. Ku desthilata wan ji ya xweseriyê, rêveberiya xweser, ji ya kantonan, ji ya YPG'ê, ji ya TEV-DEM û PYD'ê bilindtir be? Dibe, ji ber ku mesele diyar e. Yanî niha tevgera pkk li paş perdê ew hemû tiştî rêve dibe. Ji biryara eskeriya a stratejî ne biryara birêz Aldar e, ne biryara birêz Şahîn Çîlo ye yan kadrên Kurdên Sûrî ku di mirê pkk de ne. Biryar bi rastî a kadrên Kurdên Bakur in yanî. Mixabin ev rewşa hanê heta niha berê jî hebû û niha jî heye yanî. Kurdên Bakur ew ê ê ku Stratejiyê Kurdê Sûrî û biryara Kurdê Sûrî datînin. Ev ji aliyekî zelal e yanî û heta gelek kes di vê mesela hanê dizanin yanî ku ku birêz Aldar û hevalên wî û hemû taqemê siyasî ev ê ku di wacihê de esas Kurdên Bakur di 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 çarenûsa biryarê de û û û biryarê stratejî ew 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 xwedî îrade ne lê Kurdên me yê Rojavayê Kurdistanê wek edak wek wek alavekî tenfîzî ne divê di vê mijara hanê de. Piçekî di vê qûnaxa heyî qûnaxa nazik û hesas de ez neyê fêhmkirin ku ez dixwazim wilo dijatî di navbera Kurdê Bakur û Başûr de yan Kurdê Bakur û Başûrê Rojava de çêbe. Ne wilo ye. Yanî 30 sal e Kurdê Sûriyê xwedî qurbaniyên mezin in, xwedî sermayekî berxwedanê û têkoşînê mezin in. Êdî ew qonax hatiye ku piçekî biryara xwe bi serê xwe bidin. Em dîsa dost û piştgir û alîgirê doza Kurdê Bakur in heta dawî, heta nefesa dawî. Lê mijara Kurdê Sûrî, rewşa Kurdê Sûrî bere li gorî atmosfer û rewşa Kurdê Sûrî were nirxandin. Ez dikarim ji wer bûyerekî bînim bîra we jî. Hema bi kurtî kek Hoşeng. Di salê di salê 2001 2002 de rêxistina rêxistin tevgera PKK dixwest rehmetiyê Ristem Cûdî bike berpirsiyariyê Sûrî ê rêxistinê ê giştî. Wê çaxê kî qebûl nekir, kî dijî vê biryara hanê derket? Rejîma Sûrî bû. Wê çaxê birêz Cemîl Bayix jî li Şamê bû yanî. Heta Ristem hat tehdîdkirin ku ev kes li vir be ya mî bikujin ya mî bigirin. Rêxistin wî dûr xist. Niha jî ev rewş wilo ye. Rejîma Sûrî naxwaze Kurdê Sûrî ew bi xwe bi xwe rêve bibin. Her dem dixwaze Kurdekî ji derva be. Yan Kurdê Bakur be, ya Kurdên Rojhilat be, ya Kurdên Rojava be, ya Kurdên li ser heyviyê be. Lê Kurdê Sûrî ne xwedî biryara xwe bin, ne xwedî îrada xwe bin, Kurdê din li tehekumê wan bikin. Ev êdî rewş hatiye em piçekî wilo berbiçav bi nav bikin û çareseriyek jê bivînin. Gelekî spas rojnamevan û nivîskar Hoşeng Osê ji Brukselê li gel me bû.